Rêveberiya Xweser a Demokratîk êrîşên komên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz ên li dijî Helebê şermezar kirin. Rêveberiyê diyar kir ku ev êrîş dikeve xizmeta dijminên Sûriyeyê. Di daxuyaniyê de Rêveberiya Xweser diyar kir ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê berpirsê van êrîşan e. Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de destnîşan kir ku ev êrîş tenê dikeve xizmeta dijminên Sûriyeyê. Dijminên Sûriyeyê hewl didin yekkirina xîtaba Sûriyeyê qels bikin û kedên gihandina çareseriya siyasî ya giştî têk bibin. Rêveberiya Xweser da zanîn ku ev ne cara yekem e ku êrîş li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tên kirin. Berî berê jî binpêkirina peymanê û lihevkirinê çêbûne. Rêveberiya Xweser di dawiya daxuyaniyê de bangî hemû Sûriyan û hêzên neteweyî kir ku xebatên hevbeş zêde bikin. Rêveberiya Xweser xwest ku sînoreke ji siyasetê qetilkirinê re were dayîn û ji bo Sûriyeke azad, demokratîk û nenavendî xebat were kirin.